Li dûr vê yekê Birêz Dawid El Halfî şarezayê siyasî li Bexda mêvanê min e. Birêz Dawid yanî behsê komeke sînaryoyan tê kirin sebaretî birîndarbûna Nor ew bûyera trafîkê ku encam daye. Gelo ey bi xwe encam daye da ku bikevîte di rewşeke wisa de li dadgehê amade nebît yan ew dema wî gotî hind kes hene ew dê wan jî aşkera biket destek li pişt ve ye bûyereke mafyayê ye tu ça dibînî gelo? Bi navê Xwedê mezin û dilovan, silav ji bo we û temaşevanên Kurdistan 24. Spas. Ez di wê baweriyê de me ez ku ev bûyer sînaryoyeke ku plan jêr hatiye kirin beriya niha. Heta ku Nûr Zuhêr li pêşiya dadgehê amade nebe ku biryar bû 28 vê mehê ew dadgeh bi rê ve çûba. Nîşana wê yekê ku ev yek sînaryo ye ji ber ku hemû nîşaneyên wê yekê ew ê ku li rûyê Nûr Zuhêr xuya dibe ku diyar dibe ku ev ya nebûye nebûyere ji ber ku diyar e rûyê wî gelekî tiştek pê ve nîne. Ev yek bi ev hew otomobîla ku pê derket jî otomobîlek guman li ser heye ku rastî bûyereke trafîkê de hatiye. Eveya wek eveya eveya wek zincîre filmên Murad Elemdarê Tirkî ye bi rastî eveya sînaryo ye. Ew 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 textê ku Nûr Zuhêr jî li ser li ser e li cadeyê ye ne nexweşxaneyê ye û heger we bala xwe dabiyê ye. Belê belê. Ew xwîna xwîna ku ji rûyê wî jî dadikeve ne ji birînekê ye yan jî ji derbeyekê ye. Ez di wê baweriyê de me ku ev ya sînaryoyeke hatiye plankirin. Belê birêz Dawid, ji xwe ew ewa te gotî gelek caran ew filme têne çêkirin bêguman tabîrê li waqiî dikin yanî gelek caran dibine waqi jî kêdî çavlêkirin heye. Kewata bi dîtina te ew kesên pişt vî sînaryoyê ne gelo? Kîj kes in? Fiilen armanca xwe angaft, ji ber ku weke te gotî serûçavêtî eyb nîne, tê gotin hinekê li pişta xwe birînar bûye neşê wekû pêdivî bihê tu biçît. Nûr Zuhêr di di dawî dîdara xwe de li ser yek ji kanalên ragihandinê behsa wê yekê kir ku got hinek hinek alî hene ku wî îstifzaz dikin hinek jî beşdar in di diziya ku ew tê tohmetbarkirin pê Behs behsa behsa şirîkê xwe nekiriye di wê dîdarê de. Şirîkên wî ew bi xwe serkirdeyên siyasî ne ji xeta yekem jî ez dibêjim ku navê wan û navnîşanê wan yê siyasî jî gelekî diyar in. Ez karim bêjim şêwermendên Kazimiyê wê demê hikûmeta Iraqê hebûn. Hatina Nûr Zuhêr roja 28 mehê roja dadgehê heger vegeriya Iraqê û heger pêşiya dadgehê rawestiya wê yekê jî wê neçar biba ku ew navana hemû jî eşkere kiribana ev nav jî wê hemû jî hatimana girtin wê pêşeroja wan ya siyasî ya Ne paqij jî wê hemû jî çûba ku vana hemû jî pereyê xelkê Iraqê diziye. Ev sînaryo derfetek daye Nûr heta ku di pêşiya dadgehê amade nebe. Her wiha ew siyasetmedarên mezin ê ku min behsa wan kir jî ev yek jî wê bandoreke baş li wan neke. Em hêvî dikin ku ji cadeya Iraqî Bi hemû pêkhateyên xwe van navan nas bikin, zan pê ev nav kî ne, ev navê ku ev dizî kirine û bi nerîneke ne baş li wan temaşe bikin û careke din jî dengê xwe nedin wan di qunaxa bê de ji ber ku evana dizin Belê belê birêz Dawid li gor desteya nezahê be li Iraqê desteya destpaqijiyê be li serdemê Kadimî bêguman li wê devê şûnda pêtirî 6 trilyon dînar hatîne dizîn. Kewata ev e mucerred bazirganek bûye, yek du kompanyayên wî hebûne, li Bexda karê xwe dikir. Pêtirî du milyar dolar, kewata tijî vê stûdyê pare bi dolar hemû dizîne, hemû birine gel û rêkarên birina vî parey, şêwazê tehwîlkirina vî parey ma wisa bi senahî ye. Bi dîna te çi sedem bûye gel û çi hêsankarî hebûye pêwîst e? Raya giştiya Iraqê çawa vê pirsê bihesibîne? Bêguman berdewam para têne dizîn. Em behsê Banka Ravîdeyê dikin ku 30 midîr aman pêtirî milyareka dolaran an jî dizîbûn. Belê ne tenê Rafîdên ez dikarim bêjim gelek kesên din ji pere dizîne û derxistin ji dervê Iraqê. Nûr Zihêr ez dikarim bêjim serkirdeyên siyasî li pişt wê hene wek beriya niha min tekez kir ji xeta yekem jî ez dikarim bêjim rêje rêjeyeke wan ya mezin jî di vî pereyê de hebû. Niha ew parastina wî dikin, berevaniyê li ber dikin û berevaniyê li ber hebûnayê dikin. Ne ji tirs li ser kesayetiya wî, lê tirs li ser li ser navên xwe û navnîşanên xwe û postên xwe. Ev rejîma siyasî ne tenê 6 trilyon milyar trilyon dolar ez karim bijim 200 milyar dolar ji dema ku Desthilata Iraqê xistin destê xwe de vana jî bi hederdan birine. Ev pere heta niha nayê naskirin ka ew pere li kû de ne. Ez karim bêjim ew projeyên ew ew projeyên ku nehatine kirin wehmî ne diziya projeyên din jî hatiye kirin. Ev rejîm bi rastî niha di çavê xelkê Iraqê de ketiye ew ê ku niştîmanperwer in. Ev rejîm tenê niha di çavê wan kesan de ew ê ku sûdmend in ji vê diziyê. Belê birêz Dawud, helbete heta behsê nemana 400 milyar dolaran pêtir li 2003 heta niha li Iraqê tê kirin. Do jî melefeka me li vî demî hebûye, benderê Basra salane pêtirî trilyoneke dînaran diyar namînin. Heta aliyên peywendîdarên Besre aliyekê siyasî tometbar dikin ku esten hin baladest e nahêlî desteya nezayê dîvdaçûnê vê pirsê dikin. Kewata bi vî awayê dizîna bi zebelah ya parê Iraqê li vêrê li wêrê nizam çawa û wekû pêdivî jî bêguman tometbar nahêne girtin nahêne desteserkirin weke te gotî mîna sînaryoya Nor Zihêr. Kewata pêşeroja vî welatî dê berevkî ve çît gelo? Berîka vî welatî dê çi lê hêt? Pêşeroja Iraqê xelkê Iraqê destnîşan dike heger ku bi rastî hişyar bibin hişyar bibin û wek em pêşeroja Iraqê dengderê Iraqî yê têgihiştî destnîşan dike pêşeroja Iraqê ez karim bêjim zilamê olî yê şerîf Yê pak, yê dilsoz ew destnîşan dike. Ev pere ne tenê li benderan, ez karim bêjim li dergehan, li li firokxaneyan, li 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 girêbestên bazirganiyên bazirganiyên mezin, qaçaxçîtiya dolar bo derveyî Iraqê, ez karim bêjim di mûçeyê fermanberan de gelek pere tê hederdan, ez karim bêjim sizaya vanan em Bi rastî em ji dam û dezgehên Iraqê vê yekê pêşniyar nakin bi rastî ji ber ku dam û dezgehên Iraq hikûmetê hemû jî hewlê hewlê wan yan jî beşdariya wan di nava wan diziya de heye ji ber ku gelek ji wan sûdmend in jê û rêjeyeke baş heye lê siza ji ku de tê Siza ji miletê, miletê Iraqê ji sendoqên dengdanê heye dema ku dengdan yan hilbijartinek çêdibe ev ne siyasî ne, evana bazirganê siyasetê ne. Armanca wan ew e ku hemû serwet û samanên xelkê Iraqê bidizin. Ew nehatine ji bo xizmetkizirina xelkê Iraqê, ew hatine xizmeta berjewendiyên xwe yê taybet bikin. Birêz Dawud El Halfî, şarezayê siyasî li Bexdad gel me bû. Gelê spas, rojeke xweş.